Bele temaşevanê hêja niha jî li stûdiyê mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye li Girmne ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser ev çalakiyên ku hatine encamdan û behsa Barzaniyê Nemir ji bo min û temaşevanan bike. Mamoste Mustafa tu bi xêr hatî. Îro tu jî yek ji endamên şandê bi wan ku ew kesên ku serdana mezarê Nemiran kirin. Dixwazim destpêkê te behsa serdanê bikî. Belê. Yanî bi me gelek şîrîn e bi rastî wek PDKSê. Wek em her însanekî kurd ê ku xwe dibînê îro xwedan demîr, xwedan wijdan, xwedan keramet, xwedan şeref ev kesana xwe di vê rêbaza berzaniyetê de dibînin. Wacibekî li ser xwe dibînin wek wefadarî ji bo nemirê mezin Mustafa Berzanî ku tu biçî ziyareta wî, tu biçî Yanî vê vê munasebahanê carekî dîn vejînî û em kêfxweş bûn ku hevalê me bi bi canekî gelek bi hêja xwe dane ber vê karê hanê û û bi sedan xelkê me ê hevalên vê partiya hanê li wê rê amade bûn û gotina partiya tê xwendin bi rastî Em gelek serbilind dibin ku em xwe dibînin di hundirê vê rêbaza ha de ku em karibin xwe ava bikin û wek ku ew exlaqiyatê ku Mustafa Barzanî lê dihat naskirin. Baş e mamoste Mustafa, 40 sal e û gelê Kurd li tevaya parçeyên Kurdistanê li Rojhelat, Bakur, Başûr, Rojavayê Kurdistanê berdewam salroja koçbarkirina dawî ya Mela Mustefayê Barzanî divejênin. Berdewam peyman û sozê li ser rêbaza wî nû dikin da ku mafên Kurdan bi dest pê bixin, sitemê li ser xwe rakin. Ev welatên ku Kurdistan dagîr kirine, sitema wan nehêlin û Kurdistanê ji destê wan rizgar bikin. Mela Mustefayê Barzanî ji bo Kurdan çi bû? Ji bo Kurdan sembola yekem bû yê ku her kesî xwe di xwe di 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 bejna wî de didît, di di canê wî de xwe didît bi rastî. Ji ber ku Mistefa Barzanî wek nasnameyekî ji bo Kurda bû. Ez li vir ji te re nemûneyek biçûk bêjim, ez salê hefteyê çûme Libnanê, te dî dengkirinê me dişê me ne wek xelkê Libnan bû, wextê me deng dikir û kî ne me digot em Kurd in. Difikirî yanî Kurd ka kî ye wê çawa bê naskirin, ku te digot Berzanî ha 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 dihat naskirin, ew kesên ku Mistefa Berzanî ji nav wan derketiye, ew miletê Kurd bi navê wî dihat naskirin. Bi rastî yanî Mistefa Berzanî Yanî pergala gelek tiştên hêja ji bo Kurdistan ku musteqbel li ser bê avakirin wî însanî ew ew sazkar kiriye. Li ser wî esasî jî yanî îro her tiştê ku heye ez wilo bawer im. Yanî referanduma çêbûye ji berî wê ku berlemanê kurdî heye, hikûmeta kurdî heye, çi karê kurdî ji xwe hatî avakirin li ser wa tiştê ku Mistefa Berzanî ji bo wê ew karê han kiribû. Ne bes Mistefa Berzanî yanî ew xêzana hanê hemû di vê bîr û baweriyê de bûn ji bo kurdayeta xwe, ji bo projeya netewî ya kurdî. Mistefa Berzanî xwe tê de bi xurtî dît, ji bo wilo jî yanî cihê xwe gelek car guhertê ji bo ku têkeve xizmeta pirsa kurdî û pêşketina pirsa kurdî bi rastî yanî hebûna wî li Mehabadê li wextê rageyandina Komara Mehabad piştî wêna ji bo ji bo cardîn ji bo pirsa kurdî û ji bo gelê kurd Ji bo neyê gotin ku eva ji ber dijmina dirive yan dev ji karê xwe yî kurdayetî berdide, yanî ser pişta wa çiyan dikare bigê hetanî Îtihada Sovyetî wê wextê ku biparêze vê yanî rêbaza hanê, vê aqilê ku kurdan ji bo ku li pêş bixe. Ev aqilê hanê bi rastî îro nav kurda de ye. Baş e mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Mustafa, dixwazim behsa rola Mala Mustafayê Barzanî li ser parçeyên din yên Kurdistanê bike, heta çi astekî rola wî kariye netewa kurdî li wan parçeyan biparêze, wan hoşyar bike ku Kurd in, berevaniyê di ber doza xwe û netewa xwe de bikin. Belê bi rastî pirsa gelek girîng e. Mustafa Barzanî bi hebûna xwe û bi serweriya xwe û serkêşiya xwe ji wa pêşmergên qehreman ê ku xûna wan dîroka gelê Kurd bi wê xûnê hatê nivîsandin dihat bîstandin. Biriya ragihandinê, biriya ew îzaaya ku bi navê Şoreşa Kurdî li Başûrê Kurdistanê dihat pêşkêşkirin, her agahî û her tiştê girêdayî bi wê şoreşa han ve bi rastî xelkê Kurd li her çar parçeyê dîn lê guhdar bû. Gelek moralên xelkê, hestên wan gelek bilind dibûn wextê ku navê Kurdayetî û karê Kurdayetî û Mela Mistefa Barzanî ser serê wî karê hanê bi rastî Her însanek Kurd bi hestek cem wî çêdibû ku xwe xwe zû bide xuyakirin, xwe zû bide naskirin. Yanî partiyên me Kurdî jî hebûn teban hinek ji berî wê wextê çêbûne, hinek dû wê wextê re çêbûne. Dewra hemû di hevdu dihat girêdan ku dihîşt gelê Kurd bi rastî şiyar bibe li ser pirsa xwe, li ser mafên xwe, li ser projeyekî netewî Kurdî ku roj bi roj zelaltir bû, roj roj Cihê xwe girt nav gelê Kurd a, îro berhemên wê ne, yanî em îro dibînin ku Berlemanê Kurdistanî heye, Hikûmeta Kurdistanî heye, îro her tiştê Kurdî. Beşa aliyên Kurdî, Mamosta Mistefa ez ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikim, naxwazim feratir bikim ji wir. Aliyên Kurdî yên wê êwinê parçeyê Kurdistanê heta çi radeyekê pabend bûn bi rêbaza Barzaniyê nemir ve? Çawan bêjin feyde, sûd jê dîtin di parastina doza xwe de? Belê yanî li vir bi rastî wek du rêbazên siyasî hatin çêkirin. Rêbazeke ya ku em ew partî bûn wê wextê me xwe didît ku em girêdayîne bi vê rêbazê ve, rêbazek dî jî hebû ewa xwe li cîkî dî didît bi rastî. Ev ya hîşt ku yanî bibe cihê nakokî navbêna Kurda de û yanî wek diyalog li ser vê pirsa hanê pêk were. Hêdî hêdî, hêdî hêdî ez wilo bawer im ku ev rengê ku xwe didîtin girêdayîne bi vê rêbaza han ve, ewna pirtir pêş diketin, ewna çêtir xwe didîtin ku xwedanlixê li vê pirsa hanê bikin û baş tê bîrê min yanî belkî ev bû, ev rêbaza hanê ku ji cara pêşê ve xwe didîtin li li Rojavayê Kurdistanê gelek heye, xwedan mafê netewî ye. Rêbaza dîn newa didîtin, digotin eva eqeliyakê qewmî kurdî li vir heye. Li vir yanî te dî çiqas tesîrên yanî hebûna vê şoreşê û hebûna Mela Mistefa û ew yanî ew ew tiştê ku pêşkêşî nav gelê kurd dibû bi bi navê wî na bi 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 yanî bi bi ew daxwazên ku ji bo gelê kurd dihat xwestin Her yekî xwe didît ku no ew ew daxwaz ê gelê wî na jî, ê parçeyê wî na jî. Li vir bi rastî tesîrekî gelek îcabî dihat çêkirin ku yanî ew rêbaza hanê cihê xwe girt îcar. Belkî va we hemû jî dizanin. Başe Mumkîn e li Rojava bîtir cihê xwe girtibe li her cihekî dîn bîtir. Em ê bêjin Kurd weke hest û netew û doz. Bandor li wan hate kirin lê raya giştî ya cîhanê û serkirdeyên welatan Tevaya wan ango bêhtira wan nîye ku Barzanî dî bê pê re rûnişt bê, bi erênî behsa Mela Mistefayê Barzanî dike. Nerîna te ew bandor çi bû li serkirdeyên cîhanê kir ta ku vê helwêsta erênî û îcabî ji Mela Mistefa Barzanî bigire? Belê tu zanî berîgî yanî moralne gelekî xurt û hêja di nav xelkê ku li dora wî dihat çandin. Ya dîn bi bi şexsê xwe yî kerîm, bi şexsê xwe yî ku wilo bi besatet ji xelkê re dida naskirin, xwe ne wek zeîm li ser xelkê dida naskirin, xwe xwe pêşkêş dida naskirin. Xwe dida naskirin ino serweriya şoreşeke dike, serweriya partîkî dike, eva di xizmeta pirsa kurdî de ye. Rengekî ji rengê ku her însanek ku wextê wî bibîne, bibîne eva heqîqî ye. Meselekî gelek heqîqî ye, ceddiyet tê de heye, eva girêdaye bi rastî bi pirsa kurdî ve, yanî berevaniya wî ji wê pirsa hanê ve cihê xwe digire lê enî ne xwedan lîst ku ew bû. Exlaqiyat ne hatin avakirin, hatin çandin nav gelê kurd. Exlaqiyatê Mela Mistefa Berzanî bû, bi rastî Nemir Berzanî bû. Yanî dengê wî û tiştê ku wî gotiye û daketê nav partiyên Kurdî û nav gelê Kurd gelek hêjan e bi rastî. Her kesek heta rojî îro î ku xwe tê de dibîne, î ku xwe tê ve girê dide bi rastî her li pêş e, her xiyanet li cem nîne, başîtiyê her xwe dide naskirin, xelkê wî divê yanî wî ji we re ji xwe re wek wek nasnamakê bide bide xuyakirin. Eva gişî berhemên wa exlaqiyatê ku Mela Mistefa Barzanî nav gelê Kurd de çandibû bi rastî. Gelek spas ji bo mamosta Mistefa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûyî. Gelek spas mamosta.